Îro ji ber jana didê. Dil caro me tu xeste ye. Agir bisewer dağên dikul bê gazin û bê lomeyê. Afwan. Agir bisewer dağên dikul bê gazin û bê lomeyê. Mazê ji kê Ax gazin bikê Ax gazin ji dil Ax gazin ji ber. Bazin bikim Ax derdê li tê wel mazin bikim Çendan bikim bê faydeyê Ax derdê li tê wel mazin bikim Çendan bikê wê bê faydeyê Bê faydeyê wê yê ev nawal nal Borê li min wê pir me waw sal Dilberê li be wer çava xeyal Lewra ev yî wîn yek nuqteyê Ax dilber li be wer Çava wa xeyal lewra evî wîn yek nuqteyê. Nuqta evînê ateşî wî. Laşê ku pê tek tê kişî wî. Kengî dibê wî dit ew ew xweşî makî nizawanê wî. Kengî dibê wî dit ew xweşî makî nizawanê wî. Zanem evîn ax pir şewq û tam. peyda dike. Ax jana zirav. Sînga ku pê wê tek çûye nav wek mûm û fûyên dûlik seyê. Sînga ku pê wê tek çûye nav wek mûm û fûyên dûlik seyê. Danî didê wil 100 mûm fûyên kê wê nazika wa pirga wa ûrwên wek Xusrewê wê eyra wan û hên wez kir me bend û dîliyê wek Xusrewê wê eyra wan û hên ez kir me dîwîl û bendiyê. Gawir kirê wê. Carek jî dîn ez derkirê wê. Gariş kirê wê gezewet kirêm bêçare poşîm xêrqeyê. Gariş kirê wê gezewet kirê wê bêçare poşîm xêrqeyê. Xirqelimê kirine bizor kê Êzîdiya aşingar û tor gazî meke wêr em bêr nejor zanî mela wa leşkaveyê gazî meke wêr em bêr nejor zanî mela wa leşkaveyê ser min tawa wan ber la wa leşî Ferman ji xwe wet zilfê wê reşî Her şî ku ya war bêje xweşî Werakî fewer manamê Her şî ku ya war bêje xweşî Werakî fewer manamê. Roj baş, selam aleykum. Hêvîdarim hûn kêfxweş bin û morê we giş baş bin. Ez benî evayan jî çend beyt ji Seydayê Rastûrûnî, Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Nemir. Em ji we re got hêvîdarim dilê we be û qusûrê min kêmasiyê min efû bikin bibuhirin. Ez dixwazim wilo taybetmendiyekê ez bigihînim we ev jî. Ê min sala 1999 ez çûm hecê. Hînga bi Xwedê bike heçê ku bixwaze bawermend be heçê Xwedê bike bi rizqê we jî. Xwedê hecê û umrê bike bi rizqê we jî ya Rabbî. We jî mehrûm neke. Yanî meha Nîsanê bû. Şansê min bû şex buhar bû xweş bû. Mesuliyetê me ew nas kir, ez gelek dirêj nakim. Tê kê vê dê bi saeta gerek. Na na ez gelek dirêj nakim. Li wir min ew nas kir Mela Brahîm Qadirî jê dibin. Ew alimeke ji mala Şêx Ebdulqadirê Cîlanî. Û bi Xwedê rehma Xwedê lê be û li miriyê we bijî yanî umûr gelek ji me re sehilandin. Mesela ser Erefê xelkê yanî xwe di hevdu perçiqand wîna fetwak dabûn sînor li vê derê ne şert meriv here serê Erefê. Yanî tiştên wilo hebûn yanî ha. Îca wextê dina jê yanî meriv nefesa xwe jî stend yanî dervayê ya yanî hec dervayê hecî meselen piştî meriv ji tehrîmê derdikeve yanî dina jê meriv dirê xwarinkê bi hevdu dixwim hevre bi hevdu diştexilm. Wî Cemîlî got ev vê tenê ji we re bêjim. Got her gava ku Seydayê Mela Ebdulqudûs dihat Amûdê cejn bû, eyd bû. Seydayê Mela Ebdulqudûs kî ye? Ew e layê Cemîlê Seydayê. We çi dijî wer bêjim yanî. Xwa wîna pîreka Mel Yûsufê Şemayî, bavê Eqîl. We vaya jî ême bi xwe kevkurd a yanî, kevkurd a. Ez gelek serfiraz im û serbilind im wextê gotina me de elame ji kurda jî min. Divê jî Yûsufê Şema elame yî. Û wêk dî jî heye bes ew zû dimire belkî bi qurnik di du sê bê wîna heye dibê Mele Xelîlê Sêrtî dibê ew jî elame ye. Ez dernakevim ji min babetê dernakevim. Bes ew Seyda Mele Ebdulqudûs got qey tê Amûdê bi rastî jî cejn e. Bes xeleka tê de her kes nikare herê xelekê gelek teng e. Îca di wir de teqrîben dibin du kom. Komik jî ê qesîdê ê Melayê Cizîrî dibêje û komik jî ê qesîdê Seydayê Cegerxwîn dibêjin. Ev tiştê min îro ji we re pêşkê kir bi vî rengî di wê xeleka han de tê gotin. Bivîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê û heta carek din silav û rêz.